سلااوەڕێز vê êvarê wekû bîranîn, wekû rêzgirtin ji pakrewanên me yê li Kobanê ew bûyera diltezîn ya hicûma Daeş ya terorî li ser Kobana me di 13 îlona 2014 de me xwest ez bîra xwe û vî miletê he em bînin wekû çîrokekî dîrokî lehengiyan miletê me yê xwe ragir li wê derê ta rêzgarkirina Kobanê. Ez dibêjim Kobanê çîrokek Kurdî li vê jiyanê, pîlanek nûjen li Kurdistanê, êrîşên dijwar dijî gelê me, neyronek nûjen hate jiyanê. Şeva pîlanê konê xwe veda, kesên berberî ala reş hilda, qîrên zaroka gihane Xuda, wek hov û hirça serî dihejînê. Dêwên rihdirêj ji beriyê hatin, dêwên rihdirêj ji beriyê hatin, ji pişt Firatê Daişok hatin, wek reşkê şevê bi dizî hatin, bi navê Xuda riha dihejînê. Kîna hezar sal ji nû vedireşin, bûne pêxember ayata dixwînin, bi rastiya xwe diz û tirorin, dikujin Kurda bi ol û ayînê. Leşkerê mîdya herdem hazir in, bi yek dest û dil Kurdin perwerin, hember tiroran Kurd raperînin, diyarî dikin vê serhildanê. Rêzgar bû Koban Dîlan û Şahî, konê reş rakir boya ronahî, bijî Kurdistan bimrê dubendî, bijî Kurdistan bimrê dubendî. Li Çiyayê Meştenûr cejna Newrozê, li Çiyayê Meştenûr cejna Newrozê û gelek gelek spas. Hezar silav li giyanê pakrewanê me li Kobanê û li hemî Kurdistanê.